Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê jî kiryar û binpêkirinên grûpên çekdar berdewam in, herî dawî bi dehan welatî li gund û navçeyên Efrînê girtine û desteser kirine. Çalakvan Mustafa Şêxo derbarê van binpêkirinan mêvanê bultena RTV bû, tê de tekez kir ku ji destpêka vê mehê ve nêzî 40 kesî yan jî 40 welatiyê Efrînê li deverên cuda cuda hatine desteserkirin û revandin. Belê eva ji roja yekemîn heya niha bûye sora yani tiştekî îhtiyadî normal li cem Efrîniya roj bi roj bên girtin û tên binçavkirin. Xwe niha xuya kirin wek niha raporê xuya kirî rapora Rêxistina Mafên Mirov Behdîna Dêrswanê, Memila Basûfan, Misteşwîra, Dargirê tu gund yanê hatin binçavkirin. Hebûna hemî wedayê wan hatî teswiyekirin. Yanê ji berê meselen wan wedayê xwe teswiye kirî bi fesaîla re, cem emniyetê fesaîla. Wan li şerta eskeriyê dibîn na carek din nike teswiye kir. Yanî heft cara ji vana nekin dû sê cara hatine girtin û hatine berdan. We mamila xwe ya kirine bere carek din hatine girtin. Welayê xwe teswiye kirin. Ji serê gund heya paşê gund ê ji 18 salî heta 80 salî yê welayê xwe teswiye kirin û carek din hatin girtin. Bawer kirin carek din tên girtin. Sedem jî çi yani her car ki tên girtin yani em nizan çima tê girtin tala me tê teswiye kirin odayê wî tê teswiye kirin û ew ê nirxê ew xwe didê yani heq dide ew didê yani fidyê didê ew xeramê didê çima car din tê girtin yani meselen ew ê misteşîra nawa xuya kirine Belê. Ev berê hatin bi girtin berê gotî eleqê we têkelê we bi komîne re bûn hatin girtin û carek din hatin girtin. Bi destê bi destê fesaîl hatin girtin, niha destê şerta eskerî tê girtin, carek din destê şerta medenî tê girtin, car din bi îstîxbarat Tirkiye tê girtin. Yani ev çi sedem in nizanîm serê hevê de heta niha ev vê heyva yani gelek serê vê heyvê de heta niha hatin girtin yani hejmarek zêde hatin girtin. Ne kêmtirî teqrîben heya niha em di 18 mehê ne 45 mere hatî welatiyên Kurd hatine girtin bi tev pîreka û jinava.